Bi xêr hatina hewe dikem. Bi nisbetî kêşa me, kêşa me ne li gel xudanê di mezraeyê, kêşa me li gel parêzgeha Duhok e ku cêbecêkirina rênmayê ev ji Wezareta Navxwe hatîn ku ev qedexekirina kirêkirina mezraa bo geştiyarê Ereb û gêrana ahenga. Çimkî vê kêşê heta radekê gelekê mezin kartêkirineka geleka mezin ser otêl û xwaringeha û havîngeha û hemî cihê me yê digozarî kirî ku geştiyarê me Ereb rêjeka geleka mezin 20 nefer 30 nefer çine di yek mezree ve bo sed hezaran 150 hezara ev geştiyarê Ereb ne diçîte supermarketekê ne tête di nav bajêrî de ne diçîte otêlekê ne xwaringehekê ne havîngehekê wez'ê me yê aborî ew ê ku civîneka geleka mezin paseyba geştiyarên Ereb Civîneka geştyarî û baş di parêzgeha Duhok de bo mixabinî ve ev sal e hemiya hatiye rastandin. Sebeb jî ew e çûna geştyarê Ereb bo mezraa. Vêca em daxwaz ji pirêka peyce hewe jî dikeyin ku hikmet xwe lê bikete xudan li vî babetî bi zîtirîn wext çareseriya vê arîşê biket an em dê bere fêrê çîn ku em destîrî di xwe teslîmî Rêveberiya Giştî ya Geşt û Gozarê bikeyin em peywendî di xwe vebirîn li gel Rêveberiya Giştî ya Geşt û Gozarê çinkî madem bo mezraa Bê zarî be, bê destîrdan, bê her tiştek bi serifî to yê şûl ket û hikmeta razî ye jî em jî bila ji tî wa bîn. Baş e, biryar bû hûn xwepêşandanekî, xirvebûnekî bikin. Bo çi we xirvebûn nekir? Belê. We'd we pê hingo pê hatiye dan çawa? Belê, ji hemî cîhatê di me, îdare me ya parêzgeha Duhokê, ji cihên me yê di hizbî, cihên me yê di emnî we'd me da ku dê ev arîşe dê hête çareserkirin di heftiyekê de. Me jî paş ê xist bo heftiyekê. Heta em sehkêne ku boçûnê te diçibin heke çareseriya vê arîşe hate kirin. Me jî her hinde diviya em jî ne li gel wêrê bûn ku em tiştekî bikin ku em bîne sebeb têkdana emniyetekê an şolekê yani vê testiqlal kirin opozisyonê. Niha çend sadê otelên Duhokê Rêca 50 heta 60 sadê xalî ne. Di vî werzî de daîmen hemî gava me geştiyarê Ereb li ciha digeriya. Vê gavê 50 heta 60 sadê xalî ne. Û yê welê kirî xudan totêla û restoranta ku ew jî karmendê xwe bi nîvî bikin. Yani rêja bêkariyê careka dî nav cihêlê me geleka zêde bî. Ev e jî hemî bargiran yeke ser milê hikmetê ku ev cihêlê me ev ê temenê 18 salî heta 25 salî ku hemî bêkar bimînî careka dî ve. Em dibêjin bo nimûne vê otelê 15 karmend hebûn vê gavê heftê teng. Hemiyet berallah kirin çikek jî bêşoliyê. Baş e, em şên bijinê destpêka ev sala heta niha çend geştyar hatine sînorê parêzgeha Duhokê berard ger sala borî çawa ye? Belê. Me çi amare dirist nîn ku ev jimare bo te bêjim bes rêja 50 sedê kêmtir e. Berard ger par sal. Belê ev bes otêla da ema geştyarê Ereb herê tê besê beref mezraa ve çi çimkî me 600 mezraa sinorê 30 kîlometra dayê teyim dewroberê Duhokê. Ev ê kartêkirineka geleka mezin li vî kertî ya kirî. Di mahîk axiftin ya varê ye.